Belê rewşa aloz ku li Eyn Îsa hatî jiyandin her wiha çarenivîsa vî bajarokî em derbasî Qamişlo dibin çavdêrê siyasî Ferîd Sadûn mêvanê min e. Silav bo te kekê Ferîd. Kek Ferîd niha rêkeftinek di navbeyna HSD, Artêşa Sûriye û hêzên Rûsî dê ku pêk hatiye heye. Sê xalên çavdêriyê dê werin danîn. Gelo ev yek ev topbaranên yan jî bordumanên hemberî Eyn Îsayê dê rawestîne destpêkê de nirxandina te di wê derbarê de bigirin. Êvar baş. Bi rastî yanî tirê keftinên fermî wilo tune ne yanî hemahengiyeke ji berê di navbera wan de heye. Yanî wek hatiye naskirin ji 2019 de piştî dagirkirina Serê Kaniyê ew rêkeftina di navbera Botîn û Erdogan çêbû li Sûçî. Li gor wêna yanî hêzên rejîmê û hêzên Rûsî derbasî devera Eyn Îsa bûn û li ser hêla di navbera Qesedê û hêzên çekdar ê bi ser Tirkiyê ve li wê dekê hatin cîkirin. Fe ev bargeyan hanê berê li wê dekê hene. Ev bingehên leşkerî anaka tê ser ziman dibêjin ke eva rêkeftineke nû ye ji berê di li wê dekê ne hêzên ê rejîmê ji berê di li wê deverê hene û hêzên Rûsî ji xwe em tev dizanin yanî zêdî bargeheke wana zêdî bingeheke wana yê leşkerî li rexê Eyn Îsayê li Eyn Îsa bi xwe de yanî dibistana Elî bin Ebî Talib li wê dekê yanî bingeha wana yê serekeyî A Rûsa li wê devera hanê. Anaka yanî bêhtir li ser ragihandinê ev gotina hanê tê dûbarekirin, bêhtir ji bo giş Tirka re bidin xuyanêkirin. Ge ev rêkeftina navbera Rûsa û Tirka û Qesedê de hat imzekirin ewaya birêve dirin ê ge wê yanî hêla wê derbas dikin bêhtir ewaya Tirkiyeyê yanî yanî Qesedê xwe dibîne pabendî wê rêkeftina hanê û ji hêla 30 kîlometrî bi dûr ketine û hêzê xwe ji wê derê kişandine. Lê mixabin yanî Tirka hetanî roja îro li gor berjewendiyê xwe yanî îltîzam bi vê rêkeftina hanê nekirine û hin bi hin yanî ji saleke di piştî şerê Serêkanê di hetanî anaka ew devera hanê tê topbarankirin û zêdî careke yanî êrîşî Tiltemrê kirine, êrîşî gundewarê Tiltemrê kirine. Ana di ve her du hefteyên dawî de yanî wek hat xuyanîkirin zêdî gundekî kontrol kirin û kirin bin destê xwe de. Û Tirka bi xwe yanî bingehên xwe yê leşkerî nû ava kirine yanî hetanî anaka di bingehên leşkerî li ser sînorê Eyn Îsa ava kirine yanî a herî nêzîk du kîlometre navbera wêna û Eyn Îsa de yî ji aliyê bakur ve yanî nêzîkayî bêhtir li rêka enfor kirine ji xwe mebesta Kekê Kekê Ferîd dixwazim wê yekê bizanibim niha dîtinek heye di wê çerçeveyê de ku Tirkiye li gel Rûsyeyê di nav nêzîkahiyekê de ye. Yanî Tirkiye ji Amerîka, ji welatên Yekîtiya Ewropa dûr dikeve, li ser erda Sûriyeyê jî zêdetir nêzîkî Rûsya dibe. Ev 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 yek dikarê we bike ku ev rêkeftina ku bûyî di birjivendiya Tirkiye de be kek Ferîd? Xwe gerek ne ne wisa bî yanî ji ber yani nekokiyê di navbera Rûsa û Tirka de çareser nebûn. Beriya mehekê rûniştineke wan a li Mosko hebû. Yanî Bogdanov û Sidat cîgirê wezîrê derve yê Tirkiyê li hevdu rûniştin û nikarîbûn bigihên yanî wê rêkeftina dawîkê gi nakokiyê di navbera wan a di li aliyê Idlibê û ji xwe li rêka M four M five a gi ji Idlibê dire Lazqiyê û dire Şamê li wê deke yanî karibin bigihên Yanî çareserkirineke jê re wek hat xuyanîkirin bêhtir yanî şer gur bû û hêzên rejîmê bi alîkariya hêzên Rûsî êrîş li wê devera hanê çêbûn li aliyê Idlibê çêbûn. Ev nakokî hanê hin bin fire bûn. Ew yek jê yê gej Tirkiyê jî yanî ca li Rojhilatî Feratê van yanî êrîşên tunde bêhtir gur bike. Ji ber wilo jî yanî tê xuyanîkirin ki anaka Ne di ber berjewendiyên yanî devera me de yê. Kek Ferîd ji xwe her di vê çerçevê de tê gotin. Kek Ferîd her di vê çerçevê de tê gotin ku ji bo ku Tirkiye ji Idlibê derbikeve, di navbeyna Rûsya û Tirkiye de nêzîkahiyek çêbûye, Tirkiye hêzên xwe ji derdora Idlibê derxe, zêdetir konsantreyê Rojhilatî Firatê Bakurê Sûriye Rojavayê Kurdistanê bibe. Dîtin ramanek spekulasyonên wisa hene ku Tirkiye li gel Rûsya zêdetir di wê derbarê de nêzîk e, ji bo ku keyana Amerîka jî li ser erdê sînordar bikin. Kek Ferîd. Ev yek ji sedema ye. Yanî yek ji sedeman şerên navçeya Idlibê di navbera rejîmê û Tirka de derketiye holê yanî. Lê sedemên di hene yanî ew jî yanî baş giring in ji Tirka re. Nemaze yanî ew ew devera Eyn Îsayê gi devereke cîostratejî ji vê navçeya Rojhilatî Feratê gişî rî yanî Eyn Îsa te de min zanîn yanî paytexta Rêveberiya Xweser e. Paytexta Qesedê ye. Nemaze yanî Eyn Îsa di wê xaçirêka di navbera Kobanê û Qamişlo de ye, di navbera Helebê û Rojhilatî Feratê de ye, di navbera Girê Spî û Reqa de ye. Yanî giringiyeke wênayê cîostratejî heye ev yek jê û giringiyeke wênayê siyasî jî heye, cîopolîtîk jî heye di wê devera hanê de. Yanî ne bi tena xwe ji ber rêkeftina Idlibê di navbera Rûsa û Tirka de têk ve çû. Ev veya ev şerê hanê dest pê kir. Lê pev tên girêdan yanî ew ya yek ji wan sedemê hanê ki hetanî anaka nikarin Rûs û Tirk li hevdû bikin li ser çiyayê Zawiyê. Yanî anaka ew ew bûye girêkbestekê ji wan re yanî geleke astengî ji her du aliya re çêdibe. Rûs dixwazin Tirk vekişin derkevin bakurî Enfor li Idlibê û hetanî anaka yanî Tirk naxwazin wêna jî cîbicî bikin. Fe ev fişarên hanê li hev dû dibin. Ji ber wilo jî ev aniya şer gil aliya Eyn Îsa vedibê dikeve wê çerçova hanê de yanî şerên navxweyî di navbera Rûsa û Tirka de û li vê devera hanê jî îca di navbera Tirka û êrîşê wana li ser hêzên Qesedê ev her du alî yani dikevin wê mêzana hanê de di navbera Idlibê û Eyn Îsa de şerek derdikeve ji ber herek dixwazin kaxetê xwe yî xurt bilîzî yanî Tirk dixwazin bêhtir erdê bigirin gikaribin li ser masa guftûgoyê bi Rûsa re yanî bêhtir xwe xurt û bihêz bikin yanî karibin bêhtir destkeftiyê xwe yî siyasî pêk bînin û li aliyê Idlibê jî Rûs jî dixwazin yanî Tirka bi derve de dehf bidin ji bo gikaribin riya yanî tim û Mînê ewaya xelekeke serekeyî di van nakokiyên hanê de. Lê ji alîkî di vî yanî Tirkiye yanî bercewendiyên wanayî ku dixwazin seranserê sînor têkin bin kontrola xwe de nemaze Kobanê fe ew dibînin wextê gava ge Eyn Îsa kontrol bikin û dagirkir bikin têkeve destê wana de Riya Kobanê qut dikin. Wextê gava girêka Kobanê te rêka Enfor di Eyn Îsa re derbas dibe. Wextê gava ew rê bê birîn Yanî dîsa Rojhilat perçe dibe. Piştî perçebûna Serê Kanê û Girê Spî Geyn Îsa jî têkeve bin kontrola Tirka di Kobanê ji ber xwe ve tê, dikeve têk ve diçe ji ber îmdadat nema digihên de rê li ser qut dibe. Yanî ji xwe yanî rêka ki di Eyn Îsa re derbas dibe dir Kobanê û dire Menbicê yanî geleke zordarî geleke yanî feşar li hêzên Qesedê dibin. Li venê ji Qesede yanî ti bijartina li pêşiya xwe nabînê. Yanî du rê li pêşiyê hene, ya wê şerê xwe bike heta bi dawî û ya wê bi rejîm û Rûsar têkeve rêkeftinekê de ge yanî Enîsa radestî rejîmê bibe û evaya jî ne ji berjewendiyên Qesedê ye ji ber radestkirina rejîmê têkveçûna Rêveberiya Xweser e. Belê, spas bo te Ferîd Sadûn, çavdêrê siyasî ku ji Qamişlo li gel min.